pê de bi vê bernama xwe ya bi navê bi Zekî Ozmen re Almanya bi we re bim. Bername wê li ser platforma YouTube werê weşandin. Û naveroka bernamê wê derbarê jiyana rojane, siyasî, aborî, hiqûqî û civakî ya li Almanyayê be. Em bi vî awayî dest bi bernama xwe ya yekemîn ango babeta xwe ya vê carê bikin. Babeta me hikûmeta koalîsyonê ya nû were avakirin û siyaseta wê ya derbarê penaberan de ye. Weke tê zanîn di 23 Sibatê de hilbijartinên pêşwext li Almanya pêk hatin û ti partiya nekarî di encama hilbijartinê de bi serê xwe hikûmetekî ava bikin. Li ser vê yekê Partiya Filehên Demokrat û Partiya Sosyal Demokrat a Almanyayê biryar dan bi hevdû re hikûmeteke koalîsyonê pêk bînin. Ehtimaleke mezin şeşê meha pêş wê li parlamentoyê dengdan werê dayîn ku ev her du partî bikaribin hikûmeta nû ava bikin yan jî na. Ez dibêjim bi ehtimaleke mezin ji ber ku her du partî pêwist e bernameya hikûmetê ku bi hev re çêkirine, li hev kirine, deynin ber destê endamên xwe jî. Divê endamên her du partiya di rojên pêş de bipejirînin ku ew vê bernameyê qebûl dikin û bi vî awayî dûv re hilbijartin wê li parlamentoyê werê pêk anîn. Ji bo penaberan bi taybetî di bernameyê de çi heye? Ya yekem hinek guhartin hene, guhartinên ku penaberên li vê derê eleqedar dikin, her wiha penaberên ku werin eleqedar dikin. Xalên sereke yê va yeka ez ê behsa wê bikim. Ya yekê hikûmeta nû biryar daye piştî hikûmetê pêk bînin, hikûmet bikeve meriyetê de sînoran bêhtir kontrol bikin. Her wiha biryar dane penaberên li ser sînoran werin girtin û yekser ji sînoran werin dir sînorkirin, yanî nehêlin bikevin nava Almanya de. Lê belê di mesela hiqûqî de wê vê yekê çawa pêk bînin ev pirseke din e. Ji ber ku ji aliyê hiqûqî ve pêwist e di biryarên wisa de Yekîtiya Ewropa weke yekîtî bi hev re biryarê bidin. Her wiha nimûneyeke dî mînak kesek li sînorê Almanya werê girtin wê rêkin wî welatê cîranê Almanya ku ew penaber jê hatiye. Gelo ew welat wê vî penaberî qebûl bikin an na? Li gor dixuyê ji ber ku Partiya Xiristiyanên Demokrat derbarê penaberan de sozên mezin dabû ku rêya penaberan bigirin, hewl didê bi vê yekê siyaseteke populîst bike di meriyetê de, lê gelo wê çiqas ser bikeve wek em gotî cihê pirsê ye. Her wiha babeteke din heye bi taybetî ev ji bo Afganiyên tên Almanya derbas dibê. Weke tê zanîn dema hikûmeta Talîban çêbû ango hikûmeta wê demê ket û Talîban Talîbanan desthilatê desthilatdarî bi dest xistin. Gelek kesên ji Afganîstanê wî wextî bi hêzên navnetewî re, bi leşkerên Alman re em bibêjin, bi dîplomatên Alman re kar dikirin. Ji yên ji em bêjin şofortiya wan dikirin, tercûmanî dikirin, werger dikirin û her weke din. Jiyana wan kesan kete di metirsiyê de. Û ji bo ku ev dewletên ku pêşiya niha alîkarî ji va kesa standibûn li wa xwedî derkevin, Almanya qanûnek ji bo xwe derxist ku ew kes bikaribin bi rêyên legal werin Almanya, prosedûreke wê hebû serî lêdana vîzê û her weke din divê ispat bikin bi Almanan ya re kar kirine û her weke din her weke din. Ewêdiyê biryar da, Almanyayê biryar da ku vê yekê rake. Yanî koalîsyona. ku hikûmetê ji şeşê meha pêş de bikê destê xwe de biryar daye ku vê yekê rakê û êdî Afganên ku berî niha bi ware kar kiribûn bi xwenegrî an go bi kêmasî ve rên legal bi rên legal nebê alîkar ku ew kes werin Almanya. Babeteke din jî ya anîna cem hev a malbatan e. Heta niha kesê wek penaber hatiba Almanya, serî li penaberiyê daba, maf standiba, kar kiribane û li ser dewletê nejiyaba û xaniyê wî têra xwe heba, têra xwe mezin ba, dikarîbû endamên din yê malbatê bînin Almanya. Endamên kakil yê malbatê weke jin yan mêr yan zarok. Ew derfet hebû em bibêjin zilamek dihat Almanyayê serî li penaberiyê dida, qebûl dibû mafê wî yê penaberiyê û ew tiştên gava din min gotî hemû pêk anîbane, dikarîbû bi rên legal endamên xwe yê malbatê bêne Almanya. Almanya ev yek an jî hikûmeta nû ev yek ji bo du sala rakir ango wê rake. Di van du sala de eger kesek qebûl bê wa şerta pêk bînê wê nikaribê malbata xwe bi rê legal bînê û ev yek bi rastî wê rewşa gelek kesan xirab bike ji ber ku gelek kes net Wê nexwedî wan derfetan e ku bikaribin hemû endamên xwe yê malbatê bi xwe re bînin Almanyayê. Ev yek wê bibe sedemê parçebûna malbatan ku bi sala endamên malbatan hevdu nebînin, rewş wê krîtîk bê. Weke min gotî ev yek niha ji bo du sala ye. Piştî du sala wê çi biryarê bidin em nizanin. Tenê agahdariyeke teknîkî ya vê derbarê de Almanya qebûl dikir salê bigurin heyvê heta hezar kesî werin Almanya bi vê rêbazê salê jî dikê 12,000 kes. Bi vî awayî ev qanûn wê ji bo du sala werê rakirin. Her wiha Almanyayê wê biryarê bide hikûmeta nû biryar daye ku bikaribin penaberên mafê penaberiyê nestandine werin dersînorkirin. Ev kes ew kes in ew kesên serî li penaberiyê dayî lê belê ji ber sedemên duca cure serî lêdana wan nehatiye qebûlkirin û yan bi Duldung dijîn, Duldung yanî rûniştineke demkî heta hatî rêkirin yan jî ew kesên qaçax dijîn. Almanya wê hewl bidê wa zû dersînor bike. Ji bo vê yekê jî rêbaz hatine destnîşankirin wê bi taybetî têkiliyên bi wa welata re deynin. Ew welatî ku penaber jê hatine hinekî bi awayekê bertîldayînê Almanya wê nêzîkî meseleyê bibê mînak wê bibêje wan welatan em ê Serîlêdana vîzeyê, standina vîzeyê hêsan bikin an jî ji aliyê aborî ve alîkariyê bidin we, hûn jî hemwelatiyê xwe şûnde bigirin. Tê texmînkirin derdora 250, 260 hezar kesên ku îşê wan Almanyayê xira bûye û îhtimala we dersînorkirinê heye, Halê hazir hene. Kesên ji Tirkî jî hatî tê texmînkirin di nava va de derdora 50,000 kesî ne, di nava de Kurd in, Tirk in, welatiyên din yê Tirkiyeyê ne. Her wiha babeteke dî jî meseleya hemwelatîbûnê ne. Par hikûmeta Alman biryar da kesên ku entegre entegreyî Almanyayê bibin, zû entegreyî Almanyayê bibin di nava sê salan de ango piştî sê sala dîrek karibin serî li mafê penaberiyê bidin. Mesele çi bû? Kesek eger bikaribê Almanî asta C1 de biaxivê, debara wî ne ser dewletê bê û entegreyî civakê bûbê, yekser bikare serî li mafê hemwelatîbûnê bide. Lê belê hikûmeta nû werê avakirin biryar da ku ev yek werê rakirin û kesê bixwaze serî li hemwelatiyê bide divê. rûniştin standibê û ji dema rûniştin û pê de piştî 5 sala bikarê serî li mafê penaberiyê bide. Ev babetê herî girîng in yê di nava peymana herdu partiyan CDU û SPD de hatine dayîn derbarê penaberan de. Babet gelek hene yên biaxivin demê pêş de di bernameyên pêş de em ê li ser vê yekê biaxivin û helbet di vê derbarê de bi giştî derbarê Almanya de hege pirsê we hebin di bin vîdeoya de hûn dikarin hem şîrovê xwe hem pirsê xwe bikin û li wê gorê mirov dikarê di wayê derbarê de bername jî amade bike. Dema we bimîne xweş.